Îro sibehê Mîr Tehsîn Beg, mîrê Kurdên Êzîdiyan li nexweşxaneyeke welatê Elmanya koça xwe ya dawî kir û biryar e bi firokeyeke taybet termê wî bo Kurdistanê were veguhestin. Xeyrî Bozanî Rêveberê Giştî yê Karûbarê Êzîdiyan li Wezareta Ewqafa Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand ku Mîr Tehsîn Beg, mîrê Êzîdiyan li nexweşxaneya KREC Silyox li bajarê Hannover yê Elmanya koça xwe ya dawî kir. Xeyrî Bozanê behsa jiyana Mîr Tehsîn Beg kir û got, Mîr Tehsîn, mîrê Êzîdiyên cîhanê, li sala 1933 an li nehya Baîdirê dayik bûye û li sala 1944 an bû mîrê Êzîdiyan û îro duşemê 28 meha yekê 2019 an koça xwe ya dawî kir. Mîr Tehsîn Beg li sala 1944 an piştî koça dawî ya bavî wî bû mîrê Êzîdiyan. Ji wê rojê ve û heta weke koça dawî kir, nûneratiya tevaya Êzîdiyan li tevaya kor û civîn û peywendiyan li gel welatên cîhanê dike. Mîr Tehsîn Beg zimanê Kurdî, Erebî, Îngilîzî û Farisî dizane. Di sala 1962 an bo yekem car çû Ewropa û bo dema salekê li Brîtanya û Almanya neştecî bû. Herwiha Mîr Tehsîn Beg di salên 70 de beşdarî di bizava rizgarîxwaza gelê Kurd de kiriye. Ji ber vê çendê li sala 1975 an koçberî Îranê bûye. Piştre ji sala 1976 an heta sala 1981 an li London paytexta Îngiltera jiyaye û piştre vegeriyaye Herêma Kurdistanê. Xeyrî Bozanî got jî ku termê Mîr Tehsîn Beg wê bi firokeyeke taybet ku ji aliyê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hatiye terxankirin bo Balafirxaneya Hewlêrê ya Navdewletî were veguhestin û piştre wê bo Şêxan were şandin û bo dema sê rojan behîdarî wê birêve biçe.